Em yekî dîroka gundê we jî nas bikin. Tedî em li gunda digerin dixwazin her gundek dîroka wan çi ye, ji kijan eşîrê ne. Lazim me re dema li gund bê, bêrê me re tim hazir. Tim bêrê amero hazir û qazmê me. Ne. Ha, binê ker. Çawa berê berê ev ker çiqa bi qedir bû, qedir bû. Ya berê seyare tine bû, erebe tine bû. Ana çiqasa pêşketin çêbûna binê di vê şoreşê de dibine li her kes ji zarokê xwe re tembûr tîne wî dibê bi rastî jî em kêfxweş bûne. Îro em di huzura we de rûniştine, Mamoste Kazim. Temaşevanê me ezîz, dema we xweş bê, wê li ku derê bin, li ku derê, li kujan bajarî bin, li kujan welatî bin, em tenduristî baş ji bo we dixwazin. Hîro jî ekîba Ax Welat berê xwe daye navçeya Til Berakê. Hîro jî em ê bi hev re gundê Faêc nas bikin. Ev gund jî hemû Kurd in e. Gelo kê gund ava kiriye? Ji kijan eşîrê ne? Em ê bi hev re nas bikin û carê din em dibêjin cejna Remezanê li we hemiya pîroz bê. Merhaba Cora. Merhaba serçava. Sabe apê Nezîr. Alo kerem. Sabe. Em yekî dîroka gundê we jî nas bikin. Tedî em li gunda digerin dixwazin her gundek dîroka wan çi ye, ji kijan eşîrê ne, Kê gund ava kirî em di riya we re jî gundê we nas bikin. Navê gund Fayec e. Ser çava ser sera hatina we ehlen û sehlen. Navê gundê me Fayec e. Erê. Sala 1946 a em li vî gundî bûn. Berî we kî bû? A berî me na na em em malbata me yanî malbata me ê gulvir lê kirine rehmetiyê Xalê Sofî Xelefê Ew digê mala Xelef Axa. Piştî wîna kî hat vê derê rehmetiyê Seydayê Hecî Mûsa hat vê derê vî jî ave kir li vî gundî. Em jî hatin, em jî pismamê em xal û xwarziyê hev yanî. Em jî hatin me li vî gundî sala 1946 a me jî li vî gundî ave kir. Hene malbat hene eşîr tê hey yanî. Na em bêjin destpêkê Ê gund ava kirî. Rehmetiyê Sofî Xelef. Û ev tê bîra me. Erê. Ev tê bîra me yanî. Tiştê ku wa ji mer gotî yanî. Belê. Dûra wîn hatin. Dûra Seydayê Hecî Mûsa hat. Belê. Û bi dû de em hatin îca hatin me me jî li vê derê lê kir û em man li vî gundî. Û ji kujan eşîrê ne? Em ji eşîra Temikan. Em em Temikî ne bes eslê me ji ber dibêjin mala Mihotez e. Axê Temikan in. Belê. Na gund giştî eşîra ki lê çend eşîr? Na em teqrîba ê ku hatine gund yani ew eşîra ku tibê gelek milletê hebin tine yê. Em du mal sê mal mala em temikînin. Belê. Û û ciranê min jî henin. Hevêrkanin. Hevêrka. Ew jî pêşeş malê wal vê derênin. Belê. Û ma ew dostê me dostkî me dijî heyr wê derê. Ew jî Cezîra Bota hatin vê derê. Pîreka wî ji gundê me yê. Merivê me ne ew jî. Û man li vê derê ev hana em divê divê. Yani dibe sê eşîr. A sê eşîr bûn. Temika. Temika û Hevêrka û Cezîra Bota. Botî. Botî. Belê. Niha gundê we çend mal ne? Gundê me ê wela naga geleka jê bar kiriye. Yani Ana 14 mal. 15, 16, 17 malin êdî bar kirine. Ê ku Çûne Qamişlo. Çûne Qamişlê. He. Gelek çûne Qamişlo. Xwedê baş bûn. Em wê çaxê baş bûn. Dor 10 12 malê dijî çûne Qamişlo. Yani her kesî mala wê li vir heye li Qamişlo jî Aa, na- lê zarokê wan wir ne. Ma zarokê wa çûne şixul. Xwedê di vî zemanî te dî pîrekê wextê ku em reviyan ji ber va meşakila erê em ji ber DAIŞ reviyan pîrekê me ku çûn ê Qamişlo nema vegeriyan gund. Dej me qe got em nema vedigerin gund. Di kijan demê de em bêjin DAIŞ derbasî vir bû? Xwedê 2000 2000 û çenda bû? 16 bû ne? 2016. 16 bûn ketin gundê me di wela ew dîwarî han hîn fîşekê guberdan min tê de ne. Hîn fîşek di xanî de ne guberdan min. Ev malbatana ev camêr hat girtin, birê wî hat girtin birin. Bes camêrek ji mer ketê ew ji nav wa xelas kirin. Û man her kes ku ca çû cê xwe da wan. Çi qasa ew li vir man ew? Kî de? Yani DAIŞ çi qasa wan li vir man? Di gundê me de. Salekê man? Ne ku diçûn û dihatin, ne ku salekê. A diçûn û dihatin. Heya ja heval hatin, heval hatin ketin mentiqê de dûrî me ketin. Tu li birek jî û ewaya ji giş wasandin. Yani tehdak zor li me kirin bi rastî. Tehdak zor li me kirin. Ji ber wê yani miletê gund piranê derket. E reviya e ji ber wa reviyan. Ev tiştê ku ez tê tê dizanim yani. Ama wextê ku tu bêje in wela gundê me Em ji ji feqîrtî jî reviyan gelek ji wan. Erdê wan hat ji wan stendin. Hikûmeta Be'es erd ji me stendin, dan xelkê xerîb, dan ereba. Nedan kurmanca jî ha. Cîrankê me heye yani ê ê xerîb em 300 dolim erd dayê, 400 dolim erd dayê, xwediyê gund ji gundê û erd ve gund vekiriyê 70 dolim e. Yani demek kembera erebî da. Erê erê erê. Hinek hizam li erebî. Hinek kirin hizam li erebî. Hinek îstîla hat ser. Hinek ez kizanim kêfa wa bû. Qanûn destê wa de bû. Belê. Ji ma ji erdê me ji me stendin û dan wan. Şükür em ji wan xelas bûn. Wallahi elhamdülillah em dibêjin em dibê em xelas bûn. İnşallah belkî xweştir bibe yani. İnşallah. İnşallah. İnşallah heviyê me mezin. Em navê gund bipirsin Fayic. Çi mana wê? Fayic. Weta wê çi ye? Bi Xwedê tu zanê ez tiştê ku ez jê fêm dikim yanî û belkî ne wek min bijî. Fayic bi erebî dibê ji fel ji felec hatiye bê hewel felec. Yani ba falic lê xistiye. Bayê falic lê xistiye. Tedî bê bayê falic heye. Navê Fayic. Navê Fayic ji ba hatiye. Ama tu bêjî wela ez ke ku min xwendiyê ser Fayic em nizanim. Em nizanim. Ji ber ku ew ê demê de rejîma Be'es hemû gundê me kirin erebî. A navê erebî lê kirin. Dema Osmaniya de jî kiribûn tirkî. Erê erê. Evaya Her kes hat gorî me xwe navê gundê me gewirîn. Gorî. Na na li vê derê jî me gelek xeyrandin nav. We li gund we li gund xwend we li ku derê xwend? Xwedê em ez giham heya sefa heftal Qamişlo. Me ne na gundê medrese jî lê tune bû elhamdulillah. Heya na. Wala heya na. Heya na dibistan tune. Na na em diçûn sîha. Zarokê me em piçûk bûn zarokê me heyan hat der medresa sîha. De dersa distîn ama li gundê me medrese çênebû. Di gund dibistan çêne. Kesî. Ê gundê we gelek xwendevan derketin. Ê şadê camiyê birine. A niha ka yek ji gundê me derketiye şehadê dektora Hecî bi çi stendiye wala ez jî nizanim. Ê lawê Ebdilbaqî, lawê Ebdirehman. Mut'ib. Sê sê şehadê mezin mezin stendin. Yani gelek xwendevan derketin. Ji ber ku girêdayî Qamişlo ne piraniya diçûn Qamişlo xwendin. Ji xwe nav zimanê Kurdî zarok dikirin. Gelek jî ji dev jî qeriyan. Qamişlo jî temam nekirin yani. Temam nekirin jî. Û keçkê Hecî Faris derketin Seyderî dektor zarokê wîna cam astendin sê her çar zarokê wîna jî muhamiyê. Mesrafê me ji bo wan hemiya. Ew piraniya xwe li Qamişlo dimînin. Ew li Qamişlo dimînin. Baş e. Kam werin ba Apê Fehed. De baş e saet xweş spasiya we dikim. Apê Fehed xwe tu jî ji Girmisî ne. Ema bi pismamê hev ne. Em carekê li te bû mîvan li wir. Belê. Te em dixwazin me re behsa Şukrî Quwatlî bikî. Ew serokê Sûriyê berê. Hatibû vê deverê cem we. Hat cirna cem kalkê Mihsên Eshed. He. Axê eşîrê bû, axê eşîra Temika bû. Belê. Li wir nav û dengî bihîşt Husên Eshed zilamkî qenc û mihafiz jî jêr got vaya zilamkî baş e got lazê herim ziyareta wî û hat ziyareta cirna. Di kijan salê de bû? Sala 40 û we dibêjim 48 de bû. Eh. Ew wê demê de hat ji xwe nayê bîra we? Na em tune bû. Tune bû. Çê nebûbûnî. Na wala em tune bû. Yani ema ji we re gotin? Eh bavê min ji wir bû, apê me ji wir bû. Ana Apê me Kazim kitêbek xwe derxistî, ji xwe tê here cemekî. Ew di kitêba wî de hemû tişt xuyayî. Ewlayê wî. Ewlayê Husên Eshed bi xwe. Layê kakê me Husên e, layê axeyî. Belê. Ji xwe em bêjin Şikrî Quwatî bi xwe Kurd bû. Serokê Sûriyê Kurd bû. Kurd bû, Kurd bû. Kurdê Şamê bû. Kurdê Şamê bû. Belê. Sağ be. Gelek spasiye ve dikim. Sağ be. Mala baba be. Belê temaşevanên me niha em rast malekê hecî hatine ew ji xar diçînin. Dibê ê çan xar. Ê ne çan ne xar. Ê çan jiyan kir. Kanîm jiyan jî bikê. Merheba ji we re. Quwet be ji we re. Xwedê xewetê te dê sax be, Xwedê ji te razî be. Lazim me re dema gund bê, bêrê me re tim hazir Tim bêrê amero hazir û qazmê me. Ne, berê cûtarî tim cûtê wî hazir bû. Cûtê wî hazir bû. Ne, Rastî. Navê te bixêr? Azad. Ser çava apê Azad. Yadê navê te bixêr ka ez werim ba te. Maşallah tûrik jî xanî li vir pir e. Fayzeyî. Ser çavê min. Hûn çî hev dine? Apê, silay apê min e. Qîza apê min e. Qîza apê te. Hûn hevjînê hev ne? He? Xwedê we ji hev re bêrê. Çend sal hûn zewicîne? Ev 40 sal. Çend? Wallah umreke ne 40 sal. Mera her mezin dibê jî yani zilam û jin dibin rihek. Ne? Zarokê we hene? Çar. Xwedê bêrê. Kanî li malê ne? Na ne li mal, li Almanya ne. Xwedê bêrê. Hersê li Almanya ne û yek li vir e. Te bîra kijanê kê ji wan? Bêriya hema kirî. Hersê. Kemîrê binir û silavê xwe lê bike. Ka navê wan bêje? Îvan û Evîn û Nêçîrvan û Dilovan. Werin cem Yadê. Yadê gelekî bîra we kiriye. Ne? Erê wallah. Bîra we kiriye. Bêriya we kirî. Te bîrê kirî jê re firavînekê çê bikê ne? E. Werin ji deste Yadê firavîna Yadê bixwin. Va bêriya me kirin. Ne wan jî bîra te kiriye. Xwedê bêle ya Rabbî. İnşallah bi xêr û xweşî vegerin mala xwe. He. Apê Azad Maşallah em bêjin hewşa te gelekî fere ye. Ê jî dilê mero fire bê hewşa mero jî fire yî. Ne? Wallah dema mero li gund bê û hewşa mero ne fere bê sakî tu li bajar e. Tedî xaniyê bajar biçûk in e. Çûk in teng in bêhna mero li wan çik. Bêhna mero teng dibê. Na elhamdulillah li vê derê ahlê me li gundê dora me giş xwediyê min in zarê apê min in apê min in. Û em em hatin vê derê berê ez beledim ji heftê û sisiya de em çûn Qamişlo. Ji heftê û siya de? Heftê û siya de ez sefa hefta bûm. Em çûn Qamişlo berî ev sala siyayî ez hatim gund. Mosimê siya min bizirandiye. Ev sê sal e tu li gund e? Ez hatime gund. Te hat bîra xwe lê xist? Bi Xwedê bîr berê amana rehmetê bavê min bû. Xaniyê wa kelpîç û ax min giş xera kir, min ji niv re ave kir û ez tê dirûniştim û bêtir bêhna min lê derdikeve û ez bêtir mirtah im xwediyê min tên dora min. Gelekî xweş e. Na ev xaniyê xaniyê te çend xirfe ne? Çend ode ne? Maşallah xweş e. Sê ode û salonek mezin e û xurfak li jor çar û mitbex in. Baş e. Sağ ol. Ciyê we fere ye? Ez ê me fere. Ne? Qamişlo xweş e lê gund? Qamişlo wî wir. Gund xweş e? Ne? Erê wala li gundê ez Qamişlo mezin bûm. Tu ha keçika Qamişlo ye. Ez Qamişlo mezin bûm ez li vay hatim. Tu li vir zewicî. He. Na na em ew li Qamişlo bû û gava mala em çûn Qamişlo min li wir ew guhest. Ha, we li wir hev didî. Û ana ev yanî ev bû sê salê me em ew anî gund. Bes mala bavê min li vir bûn wextê em. Û mala xezûrê te ji ku ne? Ewana layê apê ba ew bavê mala. Ew jî ji gund e ne? Na Ji Heremreş in. Ha, Heremreş. Ser riya Amûdî. Erê, em nas dikim, Heremreş nas dikim. Jêr bê Hecî Ezîzê Xatûnî. He, silafê me ji bo wan hemiya. Sax be, rehma Xwedê li wa be. Xezûrê min û sê jin anîbûn, hersî wefat bûne. Wallah. Îca carê ez heneka lê dikim, ez bê ca te a biçûçik wizê te bikim a mezin. Badê xwe dikim. Tu qimiş yade dibe? Ne, erê em cara heneka lê dikim. Cara heneka. Helo jiyan jî bê henek nexweş e. Nabe. Ne, nabe. Îca ew layê apê wê yî ser dixeyî di carî. He. Giliyê xwe bi layê apê xwe dike. Em ê jî bixeyîdin ma çawa? Erê tê dixeyîdin. Em ê jî bixeyîdin ne we yadê? He? Ma tu ji yadê xweştir boştir dibê. Wî me hev re mezin bûn, we emrekê we zarok anîn. Erê wala, elhamdulillah. Elhamdulillah. Apê Azad, maşallah te gelek dar jî dînane. Ev Xwedê me ma me çêkirî hewş gemdara tê deyîn gava dar hebe rutûbet tê paqijiyê û xweş in dar ber mero hinik bên cem mero û mero ber sîka dara rûnê. Te kengî dar çandinê? Ev bû sala diduwa. Sala diduya. Te darê çi çandine? Ê zeytûnanê gelek. Zeytûn? Na bi rastî jî berê te dî berê Efrîn tenê Efrîn bi zeytûnê da nas kirin. Na em bêjin ji Kobanê da bigir heya Dêrikê tu çi ku der. Ew jî zeytûna Ê diçîne. xwedî qey xelk çav hevdû dike, mero çav hevdû dikevê. Erê. Val vir mahserê zeytûna jî çêbûnê. Ne. El mentiqa me li vê qalê Ev Qamişlo. cara yekemîn mahsere çêdibe. El îsal û Li îsal. Kobanê jî çêbûn. Bû çendek li Kobanê çê. Berê dibir ra Efrînê ya ji Minbicê ya dibirin cîkî din. Bes ana mahsere vir çêbû. Vir jî çêbûn û Belê. xelk got zeytûnê Darê xwe çêbû. zeytûna û darê çi vane? Xwedî hinikê fêdî fêkîm şekel. Ê fisteqê Helebînê, ê Ha. tirînê, ê mişmişma mişmiş. Hemî di vir dibin ne? Çê Di dibin. vir di vir. Ana piştî çend sal din ev darê mezin bibin Eh. xanê mala te hîne xweştir bibe. İnşallah. Em wecarkî dijî bînin hûn bên. İnşallah. İnşallah. Em ê werin ba we jî inşallah. Ehlen sehlen. Yadê ev tûlikê wîn tûlikê naxin. Eh. He? A dem- dema pincar e na. Erê, Ne? A di vê wextê de eyne dema pincar e. erê wala. E, tûlik û çi var ba we helver? Torik û stirî zerk û eşkisan. Xerdelê, Xerdel. xerdelê qinê ber kêm derkevî sal tineyî. E. Û ev ev harik markê merê me digoyê ser bêdera yê berî me çêr bûn em dixwin carê xwarinê wek reşadê yew jî. Erê. Bexdûnis me çandî, me me sîr çandinê, me pîvaz çandinê, me pelê silka çandinê ji xwe re me sebanix çandiyê. Tişkî ji bajar were tine te hemî Ya. ji mala xwe. Xudra ez gişî ji mala xwe dibim. Ez ji Xwesa vir. baş e. Ana Dema jî me re- wa min meştek çêkirî min şitlê behcana wî sota tê daniyê. Heh. Hema ez erdê xwe bikim pambozê wa jî biçînim. Ha pambû te behsa pambû kir. Tu rastî ev çend sal kes pambû neçandiye. Xwedê wa min erdê xwe hazir kiriye ez ê bikim pambû. Hema piştî serê mehê dehê mehê mê bikin pambû. Yani belkî ev çend sal we Ey neçandî ne? xelkê neçand, mazot nema didan me. He. û ana bûyî taqa taqa jî fêdayê nemetek ji Xwedê yî. Ne? E, tiştekî xwe min naxesirin. Av jî heye. Av jî elhamdulillah E, pir e, baş e. av jî îmana zêde yî. E, rastî jî berê li te biça ku ji ji serê kanê de bigir heya dêrîkê hemû E, pembû bû der E, diçandin. mane Ev çend sal ne kes nema pembû diçînê. Baş e îsal te çandî. A ji dest E, cem te dest pê bû. Wir jî çandiyê û yarî jî çandiyê vî gundiyê min jî çandin. He. Di malê dî di gund de çandin. E, baş e. E, Baş e. Ana te çi biçînê? Ez ê ana dara tirî li vir biçînim. Aa, tirî. E, wê ca Îvan alî min bike. He, yadê. Em darê deynin. Ji bo min darekê biçînin û her rû hecet were tirî jê bixwe. Ya wer alî Ne. bik wer. E. Wer difir wer alî bik wer. E. Tu nekevî. Wer tu me nehetikî. Ev niha temam e te kulandî? Her sîlik averî. He. Ka. Em ê dara tirî deynin. Erê dara tirî. Te ji kanî ev dar? Em dikirin ji meştela. Meştela. E. Te darê xwe zeytûnê ji kanî? Min darê xwe zeytûnê ji aliyê Efrînê ji min hatin. Ji Efrînê? E. Kê ji te re anî? Bi Xwedê camêrk bû, xortik bû. E. Di hevalê layê min bû. Ji min Erê. seyara xwe anî û hat. Got E. xalo hinik ê zeytênê Erê. û hinik ê xwarinê ne. Min got la wela ez ji wa fêm nakim. Got got em jê fêm dikin. Erê. Ê bi Xwedê me çandin baş in hinik şixulîn hinik işk bûn heseb erdê. He. Mero nizanî bê erda mero çiroyî. Te berê diçand? Ê berê ez ne li vir bûm. Yani dihat gundê xwe. Ez ez wextê hatime gund ez dest bi va tişta kir. Yana min ne zîraet dikir û ne qatik. Şixulê min li beled ez malimê dîkor dîkora Jepsînê û dihanê bûm. Te çend sala wê kara kirî? Belkî min 20 sala bêtir kirî. 20 sala. Hema ewila ez dest ber destê layê apê xwe birê wî ê mezin. He. Rehmeta Xwedê lê biçû mala heq. Navê xwe çi ye? Navî Mehdî bû. Li ber destê wî elimî. El ber destî elimî. Ewel şixulê roja el ber destî şixulî dihana ewil me li wecihê serwa heywaniya Qamişlo xist. Li binya Iskê bû. He. Me li wir xist ber destî şixulî. û hêdî tu Hêdî fêr hêdî bû. ez ji xwe re elimîm û ca em werşê me hebûn û em dişixulîn em zarokê me goya ba em fedî dikin. Xelkî ca ji me re dibê heta ana bavê we bi destê xwe dişixule. Ma ji xwe ne eyb e. Ê ne ne eyb e nema qîma wa hat. Goya bo tu mezin bû bes. Es Xwedê ji Îca we wa ceva. alîkarî mir kir heta me Saeta wan xweş. min xanî ave kir li gund û min Erê. bîr kola Erê. û em ana wa min taqa jî daniyê. Ya tişkî dizane bala min kişand. Çi? Te got niha navê min azad e. Berê dewletê nedê ji navê Kurdî Ê lêkirina. Xwedê ez nizanim. Navê min xwe azad ji roja roj dê. Erê ji ber ku dewleta Sûriyê nedê ji yek navê Ha. Kurdî lêkê. Û ez çûm em ê herin Şamê sala di duwaş sewrê bû. Min bavê xwe bir ser textor. Ê metar ji min got got ismek xeta xetîr. Min ismek azad xetîr. Min got ismî Hurriyê. Erê azadî. Min got ana ismî bil erebî Hurriyê. Eh. Manate. Erê. Wilo li min erî. Û ji min re pasporta min xitim kir û ez çika min fîşa min xitim kir û ez çûm. Belê. Erê wala. Belê. Em hatê çi bikê? Ez ê ana axê berdim ber. Axê û ev dar çêbû. Ev çêbû inşallah tê jê bixwe. İnşallah. Em ê rojekê werin ba te. He. Em ê binî ev dara te jî mezin bûye dara tirî. He. Ji li ba me mintiqa me herêma me em ji şiyê me. Tirîk ba me heye gelekî navdar e. Dibên tiriyê şiyê. Heta sitra li ser heye. Ey axê kesek ji me re nayîne. Dur. Yala. İnşallah Efrîn rizgar bibe. İnşallah. İnşallah. Em ê tê wer mîvandariya me wir bike. Nêzîk ne dûr. İnşallah. Apa ez bi xatirê te. Ser çavê Hate dara xwe jî qedan. Mala tava be. Ser çavê. Gelek spas. Erê bin derbas min rûnê. Hey sabe. Tamam şifarên me. Niha derbas bûn bi rastî jî dîmenekî gelekî xweş me dî. Ha binêre ker çawa berê berê ev ker çiqa bi qedir bû qedir bû ya berê seyre tine bû erebe tine bû. Her malekê kerekî xa bû a na bi rastî jî em digerin. Yani heta ker nemane. Merhaba xalo. Tu çawa ye? Tu baş e? Valla tu baş mı em baş in. Ser serê me tu baş e. Helo em dimeşiyan me dît tu nav pez da rastî jî gelek û dîmenekî xweş me dî. Ya ehlen ve sehlen. Navê te bixêr? Hec Faris. Hec Faris. Eywa. Tu ji kû? Şifayîç. Fayiç. Yani ev gundê te ye. Gundê me ye. Ha. Min belkî tu ticaret adî pez bikere. Na valla gundê me ye. Gundê te xweş e? Xwedê elhamdülillah. Tu kêfa te li gund re tê? Tu li gund mezin bûye. Xwedê li gund mezin bûme. Tu ne çûyî beleda bajar. Berê wala ma li belede. Bes ez têm li mêja sibê dikim ez dêm gund heya êvarî piştî mixrib ez dirim beled. Ya gundê we piraniyê çûne bajar. Erê wala li bajar. Ne? Zarokê me dixwendin û em çûn erê wala. Tila bûn em ji bo Erê çûn em kêfa li wir. Kurda ji xwendinê re tê dixwaze bixwîne. Erê wala elhamdülillah. Ne? Ji jiyanê hez diker. Gestine jiyanê hez nake. Ne? Evet. Rastî jî ama gundê we jî em bêjin na çend male 14 male. Xwedê şolê 15 mala inşallah. 15 14 male ne? Gundê me. Her male Berê ava bû. He. Piştî eyamê DAIŞ hat û wilo gund kes tê nema kêm bû. Em emman. Emman ême emman. Birê min mezin wana giş di vir de ne em di vir in. Yani çi qasa zulm hat ser me em man. Na em man jê xwe ne herekê me dev gund bana da. Em nehatin helandin. Pêrek jî diçû em li gund radizan. Ev beten zarok me birin beled em giş li gund radizan. Ev pezê te? Elhamdülillah. Me got berê ker çiqa bi qedir bûn. Her malekî her malekî kerî wana bû. Ji bo paz me heştî ne. Erê wallah. Na piştî te dê seyre çêbûn erebe çêbûn nema hata kes. Ji bo paz bê ker nabe paz. Wala ê niha bi rastî jî tê bîra me em jî li gund mezin bûn. Yani piçkaniya me em li gund bûn. Her malek terikê wan hebû. Heyata me giş Her malekê pezê wan hebûn, mirîşkê wan hebûn. Rast e. Ne? Te xwendiye? Elhamdülillah. Te li ku xwend? Wala na. Heya a heşta min xwendim dev jê berdan. Te dev jê berdan. Dev jê berdan. Tu pez re mijûl dibê? Pez re zîraet û ev karê me. Ê baş erdê te hene li vir. Elhamdülillah. Ê baş e. Ha pezê te ew ê din karî ne hevalê te? Ê şivanê min e. Ew şivan e? Ji ku derê ye? Şivaneke wala Şemerî ye. Şemerî ye. Ji ku derê hatî ba te? Ji Fistan e li vê derê li ber pezê min e. Yani ji ku Ew zarok e. Gundê wa Fistan e. Ew li ku ye gundê wa? Tebî Til Hemîs e. Ha Til Hemîs. Ya ne dûr e nêzîkî. Na nêzîk e. Ha berxikê we jî hene. Navê te me got? Hec Faris. Hec Faris. Apê Hec Faris. Ka vê berxikê te çiqas xweşik in şêrîn e ha. He? Nebû îsal paz zeyîf e. Pez zeyîf e ne? Erê wala paz zeyîf e îsal. Wê dibe ku derê çêre? Walla em êm dikin heyan ha êm dikin. Li ku derê? Li vê de walla li gund em êm. Yani dema bibin li bin ku derê? Çayîrin me ji war danî bû çayîr xwarin nemayê û ji êm pê vitine haliyen. Edî gelek dibe em îsal war eywa ta Abdülazîzê. Na em neçûn. Tine em çûn we de jî çêre tine. Tine bû îsal. Tine ev. Îsal baran kêm bû. Ev du caran birin wir çêre tine. Ne? Îsal baran tine bû. Baran tine kêm. Ev berxikî ev çend rokî ye ev berxikî? Valla şuğle deh 15 rokî ye. Xweşik e. Cêwî ye birçî ye. He cêwî ye. Erê valla. Birçî bûye? Birçî cêwî ye cayê herdu têr nake. He he. Ev cêwê wê kaniye? Du car xwe dêqe ana Ew dayîkê aciz nabe ev dest xwe dike. Na. Na aciz nabe. Aciz nabe. Na aciz nabe nabe. Besî te çi qas ye? Valla do. 180 kî. Maşallah baş e. Elhamdülillah. Berê dolu lê berê pir bû gi. Lê Xwedê berê pir bû me bişkî kêm kir. berê çiqasa bû? Hanek di vir jî diheyîna. Dor 400 û 450 bû berê. 450 bû. Ha. Te tim li li vir çêrana wan li vir e. Li vir bû carê me dibir çiyayê Ebdilezîzê sal xweş ba He. buhar xwe be em dibin wê derê. Erê. Wekî dil vê derê yê. Em di gund de ne. Ha. Baş e. Ha em bêjin tu ticaret tu dikire difrûjê? Na. Na na pazê min malê. Ê malê heva. Malê malê. Wîn mastê xwe çêdike penêr çêdike. Mastê penêr şivan çêdike. Kes mesela destê şivan de. Destê şivan de. Evet ew mal kamil girtî ser. Ana dema penêr nîzîk ma. E bi xwedê îsa şîrtine kêm. Şîrtine. Ana diştê hebi çêdikin ji xwe re. Mal çêdikin. Ancak têra mastê ma mastê wana tê şivan jê tê yanî. Ê malê. Ê malê. E baş e. Yani penêrê we bi destê we, mastê we bi destê we ye. Elhamdülillah gişê menî malê yî. Ne? Ebeden. E baş e. Baş ya xwe dibêje. Ev cihê pez li ku ku derê Cihê pez ev xanê wan Ev e. Ev jî direktor ne ev çi bu çi? Tirê lanka û cihê wa tê de yî. Di ku derê? Kara me li wir jî. Em li wir jî bibîne. He. Meşem herin wir jî hewşê bibîne. Di ku ra di vir ra? Ha di vir herin derî herin. Berê ker hebûn kurtanê wan çê dikirin. He kurtanê wa heyî bes ne nar çolê vekirî kurtan. Kê kurtan çê dikine vir? Şivanê me çê dike wala. Ew bi xwe çê dike. Derî berê kurtancî hebû. Got ev kurt ê kurtana çê dikin. Di her gundekî da mesela belkî sê çar gund de yek hebû. Ev cihê wa kaya wan dixin tire dijwar tînin vir de mistewdeê de ji wê mistewdeê tînin vir. Ew mistewde ameyî. Erê. Erê wala. Apê Hecî wala jiyana xweş e gunda. Ya ehlen ve sehlen. Te kîfa te li gund re tê darê te hene? Te dara jî diçînî? El ser re meşru heye. Dar hene. Meşru. Ya çima berê Kurda gelek ji şîngayê hez dike. Ne me dev gund berda nema wilo wek berê em şî dikin. Ev xane. Vir cê pez vir dibînî? Ev cê pez. Ev hewşa wa. Ev kerik jî heye. Tam kerik. Ev biçûk e. Gelekî biçûk e. Merivê. Ne çêbûye? Ev çerokî ye. Du roj e. Du roj? Ha. Ha, bine temaşvan me. Îro du roj çêbûye. Ne çêbûye? Ka dayika wê kanî ye? Wala dayika wê çûye ser hewqê avê ve dixwe. He he, çû avê vexê. Dev zarokê qeriya û çûye. Ha, wê veger ana. Ê vegere. Ê baş e. Ev ji bo ciyê kayê. Ev çê kayê wan e, hewqê wan e. Ê niha dema pezê te nexweş bikeve kî wan Doktorê beytarî tê ser wan. He. Tedî piraniya xwediyê pez bi xwe ew Xwedê şivanê min jî ji wan fêhm dike derman li ba heye çi bixwaze derman li ba heye. Şivan. Ha. Yani em bêjin tedî gelek em bêjin xwediyê pez tecrübe wan çê dibe. Erê jê fêhm dikin. Ne? Tu jê wilo fêr nebûyî tu jî. Berê welam derman ji wan tînin. Filan dermanî bide filan dermanî bide ha ha wilo ye. Na bêjin pezê we piranî ew nexweşî çi bêre çê dibe? Çi bi nexweşî çi dema nexweş bikeve? Bi xwedê nexweşî gelekî qulaiyê tadê lê dike. Çi? Qulaiyê. Qulaiyê çi ye? Hema qulaiyê jêr dibêjin. He. Ha. Min wek ana ahwê berxê ana pê hawayê ha min hewa dikule. He. Ayê wilo dikuje. Ana wayek miribû a belkî Ev. devê derî. Ev nexweş e. Ha. Min hewa dikule ahwê meşe. Ha çû. Ha ha. Ew nexweş e. Ha. He he. Dixdere hedê bidê. Û mala te ve bi apê hecî kêf xweş bû. Ya ahlen ve Saadeta sahlen. xweş. Te xweş tê rez gelekî spasiya we dikim. Ji çavê me hatine ahlen Ay ve sahlen. sabe yala. Ya hele Ser serê min. Mala te ve be. Te jî kerem bikin malê. Ay sabe. Derbas bin. Wallah sabe. Derbas bin malê. Hatirê te. Ser serê min. Sabe. Ahlen ve sahlen. Saeta we xweş. Saeta we xweş. Temaşevanên me em niha mêvandarê mamosteyê hêja û mezin Kazim Hisên Esed nim. Rastî jî karekî gelekî baş ji bo kurdetiya xwe kirî. Ew bû hevalê wî gelek bû Mûsa Enter bû Seydayê em bêjin ciger û xwîn bû gelek hevalê wî hebûn. Di sala 1952 ya de heya rojê îro bi vê temenê mezin jî ti cara newestiya ji bo kurdetiya xwe. Ev pirtûk li ser bîranînên xwe çêkirî, zikreyatî, gelek tiştê baş yanî bîra derbas bûne, zehmetî wî bêre derbas bûne, pêşketinê em bêjin bêre derbas bûne, hemî di vê pirtûkê de çêkirin. Em niha me derbasî payê bin. Bi rastî jî em kêfxweş bûne. Îro em di huzura we de rûniştine. Mamoste Kazim. Îro te bîranînê xwe hemî xistî pirtûkekê. Belê. Pirtûka te 2023 te çap kir. 2023 me çap kir. Belê. Belê. Armanca te jê çi bû? Ez jî kêfxweş im bi hatidîtina we hûn hûn va malûmata ji me bisînin. Sax be. Em hinekî behsa pirtûka te bikin. Armanca te jê çi bû? Armanca min ji bo mewzûekî tarîxî ji bo cîlil qadim binere Kurd çi kirine me me xidmeta Kurdayetiyê kirî Kurd di pê di pê di pêşerojê jî cîlê qadim zanibin pêşiyê wana çi kirine çi kar kirine Çi tav dîtine ew jî ew jî ew jî tiştên baştir bikin, xweştir bikin, hîn xweştir bikin ji me. Bijî ji te re. Belê. Ev tiştê bi te re derbas bûye. A. Tiştê bi te re derbas bûye. Te hemî xistî pirtûk. Em ê vî dikî jî temaşevan her kes pirtûka te jî bixwîne. Tiştê min derbas bûye hemî di di pirtûkê de yî. Tu kare tiştan ji ser bêjî ne? A a karim bêjim. Kerem ke. Kerem ke. A. Avaya tiştê me yî aîlî jî tê de ne. Tiştê tarîxa me ya aîlî ji ku hatine me ew jî gotiyê û û 900 û 1952 de em derketine derketine mesîre meş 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 me kirî em pênc hebûn. Me kurdayetî dikir em pênc hebûn. Tu kê ve bûn? Qaîda me tune bû li Qamişlê. Qaîda me tune bû ez bûm û Jegerxwîn bû. Û Şêx Mela Şêx Mûsê Qerqatî û Mela Mela Remezanê Berzencî û Mela Şêx Mûsê Şêxî. Em pênc heb bûn. Me kurdayetî dikir wê şexê kurdayetî kêm bû ji gerxwîn gelekî kitêbê digotin ser vî mewzûê wê şexê ehzab jî çênebûbûn yanî hîn ehzab çênebûbûn. Me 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 got ka em ê tişkî bikin em ê metalîbê xwe daxwazê xwe ji hikûmetê bikin. Em rabû îtîfaqî me got hinek hinek nahîkî îqtîsadî û siyasî bidin me, te fêm kir em ê em ê em tenê nikarin em ê herin bi şûiya bişîwirin. Şûiya gireya xwe da me alîkariya me kir cemhûrê wa wê şexê hebû. Belê. Me wilo îtîfaq kir, me got me herin cem sekreterê wa Alekêrê Ermenî bû. Elekêrê Ermenî. Em çûn cem Elekêrê Ermenî, me got tişkî wilo ye got ka em metalîbê we bixwînin, cegerxwîn nivîsandibû metalîbê me tiştê me mewdûê siqafî û îçtîmaî bidin me û luxeta me. Ev metalîbê me bû. Te kijan partiya? Zimanê me û e? Te kijan partiya ava kir? Kijan? Partî. Partî? Partî Azadî. Partî wê çaxê tune bû. Em her pêş bû. Wê çaxê wê çaxê xwîbûn hebû. Xwîbûn tenê hebû. Partî ne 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 demokratî çêbû, ne kes çêbû, ne azadî çêbûbû. Me çê nekiribû. Em her pêş me karê kurdayetî xwe hazir dikir. Cegerxwîn kitêbê xwe digotin û û û û gelekî alem lê guhdarî dikir mesela kurdayetî. Heta şerê wî jî hat kirin. Ji nahiya şêxa û hinek axa û nizanim çi ev jî ev jî şerê wî dikirin. Belê. A. Cegerxwîn hinkî mîwlê wî yê sarî pêr hebû. A. Alî yê esaretê diçû. Em çûn. Em çûn cem Erekêl, Erekêlê Ermenî. Me jêr got tişkî wilo heye got ka ez metalîbê we, daxwazê we binem bê çi yê. Lê nerî got baş e. Em karin alîkariya we bikin. A. Wê çaxê Xalid Begdaş sekreterê wa bû. Xalid Begdaş. Li vê derê fer'ê wa Arakêlê Ermenî bû. Reîsê fer'ê wa. Me jêr got ku baş e sibehê sibehê em ê alemê vekewînin hûn ê bên cem me û bimeşin herin ser Qayimqam, midîrê mentîqe. Metalîbê xwe jêr biqedimînin. Me got bira. Em em sibehê çûn cem, em ji ji cem mala wî derketin dor 400 500 însanî bi dû me di hazir kiribûn. Em meşiyan, em her her çar pêncik pêşî de ne way way sûretê me jî di vir de ye. Îca em em çûn em me arekêl ji me milet hazir kiribû dor 300 400 em em meşiyan çûn ser qayimqam. Em giya nêzîkî nêzîkî serayê, seraya kevn. Em giya nêzîkî serayê em tê kevnê dê Es'ed Hekîm hebû. Reîsê reîsê muxaberata. Muxaberat wê çaxê tune bû. Jêr digot Mekteb-i Sanî. Muxaberat û emn siyasî û emn eskerî û emn dewlê tune bûn. Jêr digot Mekteb-i Sanî. Sanî. Mekteb-i Thanî. Evaya bi emelê muxaberatî radibûn. Ew navê wê wilo bû. Es'ed el-Hekîm Es'ed el-Hekîm reîsê wê bû, mesûlê wê bû. Serokê Sûrê kî bû wê demê? Hê? Reîsê Sûrê kî bû? Edîp Şeklî bû. Edîp Şeklî bû. Aniha. Ani qînab kiribû Edîp Şeklî bû. Belê. Em bêjin mamoste Kazim. Di wê demê di salê 1952 de wîn pênc kes bûn we dest bi kar û xebata kurdêtî kir. Em bêjin li Qamişlo. Em niha jî 2025 de ne. Gelek sal çûn. Heqasa tetewera pêşketin ji bo Kurda çêbû. Te rojekê bawer dikir Em vê rojê bibînin. Te hêvî dikir yanî? Belê. 2052 de me şane heta niha 2025 e. Ew wê çaxê lêxistin hebû, girtin hebû me gelekî emela me jî di kurdayetiyê de me emela xwe qut nedikir. Me digot mileteke illa wê bigê heqê xwe me daw dikir. Ê ev tetewurata niha çêbûyî me hêviya wilo bi vî şeklî zêdetir em em gelekî kêfxweş in. Te fêm kir go go li wê derê dewle hema Dewletek çêbûyî teqrîben, te fêm kir hukmê re li vê derê Mezlûm Ebdê û û PYD jî gelekî qewîn in çêbûyî, em hêvîdar in bêtir bigihên hev. Ene kesê û PYD destê xwe bidin hev wê bêtir qewîn bibin, bêtir em ê kêfxweş bibin, em ê xwe bidin dora wan. Di wexta me de me digot ya ez ya çênabe tu. Ya ez ya çêna bi tu me şerê hev dikir. Ana em hêvî dikin ene kesê û peye de destê xwe bidin hev, te fêm kir wê wê di di dewletê alemê de jî wê kêfa wê wê bêtir em ê qewîn bibin, wê bêtir çi wê nirîna xwe bêtir li me bêtir alîkariya me bikin. Ê ê niha em gelekî kêfxweş in gi Mezlûm Evdê ana ana karkî pir hêjayî dike û ew û Barzanî jî şû hevdû dîtin pevre mitefiq in emelik emelik me gelek çêbûyî înşela wê çê bibe. Înşala xewna her kurdikî ye va. Welatê me azad bibe, rizgar bibe ça parçe Kurdistanê. Em gelek spasê te dikin. Spas mala tava ve. Ez ber bûm dinyayê Bi şîn û bi ser Ez bûme xerîb. bide Geran der bide Geran der bide Felek rojam çû Nehat û nema Felek roja min çû Nehat û nema Tez berdayim Deştan û çeman Deştan û çeman Deştan û çeman Awere were lik mêrûne Dilim kulew dikewîne Were were lik mêrûne Dilim kulew dikewîne Heger rojê senebîne Hemî wextan min girîne Hemî demhal min girîne û heger rojê senebîne Hemî demhal min girîne Hemî wextan min girîne û were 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 çavê belek Oy xwedana pirça xelek Were were çavê belek Oy xwedana pirça xelek Hêviya te me zû vê gelek Tu xwe dikê jinik me neçe Ekulê dilim bûne gelek Ekulê dilim bûne gelek yar Tu xwe dikê jinik me neçe Ekulê dilim bûne gelek Ekulê dilim bûne gelek yar Were were renges merim Wekulini kalip pencerim Were were renges merim Wekulini kalip pencerim Şev rojid xeyali de Eşer bu hinav hatir deri Eşer bu hinav hatir deri وشب رجيت خيال ده جلبو هنا بهاتي دري جلبو هنا بهاتي دري Oy dengê te li dunyê bê mamoste Hesret bijî ji te re. Rastî jî çi qasa me re li Mihemed Şêxa guhdar bikê ya jî stranê wî guhdar bikê me re jê têr nabe. Mihemed Şêxo kes wî wî nagire. Ne? Na na ebed. Yani rastî Kes wî nagire. Ne bi dengê xwe, ne bi ihsasê xwe, ne bi gotinê xwe. Yani gotinê wî gişê şuara an. Belê, belê. û gelek gelek ana gelek ji va xortê me yê vî cîrê ana stranekê bêjin ne rast jî dibêjin. Û nizan bê mena wê çi. Nizanim. Na. Mihemed Şêxo ferq. Rastî jî yanî hin kese hunermend derketin ji çar parçe Kurdistanê navê wan ketin dîrokê. Yek jê Mihemed Şêxo bû, yek Seîd Wîsê bû, yek Cemîloro bû, Elî Tûco bû, Baqî Xudo bû. Gelek gelek em bêjin yanî dengbêjên derk hunermend derketin navê wan ketin dîrokê. Ser xwe teebî. Çiqas zehmetî jî ser wan hebû. Zehmetî hebû te fêm kir bes bi ehsasek wê çaxê ehsas hebû bi ehsasekî distira û giş helbestê ku dihatin gotin din şuara a danîbûn helbestvan a danîbûn yanî zanîn bê çi dibêjin û çi datîn ne wekî aneka te fêm kir wê du gotina dişta xaliyayî bikin helbestek wê bê van stranek derxistî ne ehsasa wê heye te fêm kir û ê ku distirê jî giş elimîn ev wek dibê haylayî. Xwe pêr nate. Yani dizanê na çi çêbûye dinya te dî bûye berê te her herêmekê rengekî wan stran hebû. Aniha tu kijan perçî Kurdistanê binê hemî wek hevdi bûne. Wek hevdi bûne rastê jî. Yani ev çi pêşketina elektron internet çêbû der çêbû. Folklorê te hatî hûn da kirin tiştek nemayî û stranê te yî aneke ê daweta gişik te fêm kir hiçik bişikin. Ew folklor winda bûye. Yanî ille kêm ev ê me xwe pê girtiye, he koma komin me hebin te fêm kir folklor girtine yan ew ê folklor winda bibe. Li gor fenanê giva stranê kevn xera dikin. Na mamoste Hesret ji xwe di komê de jî û em behsa nikê koma xelat ne? Koma xelat e. Di kija ser de derbasî komê bû? Ez şixulê ev 20 salê min çêbûye. 20 sal. Berî wê te stran tu tenê bû? Na berî wê na ez ne yanî min ji xwe re stran datanîn û min ji xwe re wilo ke wek dibê hîwayetik bû. Ne ku no yanî zibê wila ez ê derim daweta û derim sebra min bes wilo kêfa min ji piçûçkanî di kêfa min ji Stranan tê. Muzîkê re dihat ji tembûrê re dihat fêm kira. Îca min ji xwe re di ber re jî îca wê çaxê teban wek dibê tirs me tirsî jî hebû. Yanî rehmetiyê bavê min gimratiş tembûrê. Rehma Xwedê lê bê. Ew tembûr jî tune bû. Tembûr me me bi destê xwe çêdikir ew ê bi depika û bi darika û bi têlkê. Ew ê bihataya gi me va tembûr maşallah wan te tembûrê xistî. Min ê bişkenan da bavê te ser xênî. Ew diçû me dîsa ra diştê me vedigerand me ji niv re çêdikir. Îca di ber re jî me wilo ji xwe re gotinin datanî. Te digot îca tembûr ne bes îca gotin e. Te dît wê çaxê tirsî zimanê kurdî digot ziman teban memnû e bigotin bi kurmancî biştexilin. Îca tirsî hebû te fêm kir. Belê belê. Îca piştî Ana çi xwesta pêşketin çêbûna bine di vê şoreşê de dibine re her kes ji zarokê xwe re tembûr tîne wî dibe fêrî muzîkê dike yani alîkariya zarokê xwe dike. Berê hin tirsa dewletê hebû, hin tirsa malbatê hebû. Tirsa malbatê û her kesî. Tirsa malbatê eslên ji a dewletê vêtir bû. Ne. Na malbatê digot ya çilo malbatê xasan bi nav û deng ba. Daim çilo tembûrê dixe. Ya tê çilo stranekê deyn ya tê bêje ev ev gelekî Belê. qedexe bû eslen. Tu helbestê jî didinê? Ez helbestê Pirtûkê te hene? Pirtûkê me Allah min dernexistine ana ez kar dikim ji xwe. Min digot vê havînê inşallah ez ê pirtûkekê Belê. Em stranekê ji te bîsin ya helbestekê? Wala zî helbestekê ser rewşa gunda bêjim. Em bêjî kerem ke. Ser gunda gotî wilo xweş e. Kerem ke. Mişkile îca buhara me tune qurbana Xwedê bim buhara me hema xweş ba ya. Dibê buhar sirra bêtê rewşa gundê milêtê. Barbara berxûmî ya dengê kila meşkê tê. Li zikaka û li tara li bin sîha spîndara zarok tev de dilîzin bi xêz û kab û xara. Civata rî spî ya li ber sîha xaniya, lîska dama li darê ji hev dernaxiseriya. Li ser bîrê dîlan hilm dikim bêna nan, bêrîvan çûn bêriyê barê şivan giran. Rewşa gunda bi xêr û bêr, mastê qalib wek penê, rûn û nivişk û hevrêşk me tev berda bo bajêr. Bûm bajarî bi gerefêt, çekê gunda me avêt. Zarok bê av û bê nan bêrîk vala bê pakêt. Bû hisret afirî bû hisret av sîrk û dan, me yir li me di bimêvan, goştê dermala bû xewn me ji bîr kir dew û çortan. Wallah bijî ji te re, wallah bijî ji te re. Te veyne nekirî stran? Na wallah em karê xwe dikin divê bes îca ev çilo divê em li ser wek divê rewşa helbestê herin. Belê. Yanî pez hebe, bîr hebe, Belê, ev kar belê. divê giş hebe. Mamoste hesera stranek didin em ji te bîsin? Ey ser sera. Evînê destê de winda bûm. Apora serî li min sipî kir bi ciwanî pîr bûm. Ez ketim deriya evînê destê de winda bûm. Apora serî li min sipî kir bi ciwanî pîr bûm. Ez ji ber barê xem û derda dihewkarim mirovim. Ez ji ber barê xem û derda hewkarim mirovim. Hakem xweş û şaya vê jînê îro jê dûr bûm. Û kêm xweş û şaya vê jînê îro jê dûr bûm. Ez ji ber eşqa vê dîlê berê çi bi serê min hat. Extar û hejar û mest dikirim êşa dil dakat. Ez ji ber eşqa vê dîlê berê çi bi serê min hat. Û jar û hejar û mest dikirim êşa dil dakat. Ez ya li min bûye tarî roj nema hêlat. Ez ya li min bûye tarî roj nema hêlat. Ev melûlî min ban dikir kes bê min binedat. Ev melûlîm gazî dikir kes bê min binedat. Söz û peyman me dê da hev bi evîndarê. Em ê dil da bê şerm û fedî yarê kubarê. Ez soz û peyman me dê da hev bi evîndarê. Em ê dil da bê şerm û fedî yarê kubarê. Ez di ferhenga vejînê de me navê xwe danî. Ez di ferhenga vejînê de me navê xwe danî. Evîndarî ceng û şer ne bi rengê neyarî. Û evîndarî ceng û şer ne bi rengê neyarî. Wey deng sax be, wey deng sax be, bijî ji te re. Gelek spas. Awazê min û gotinê min. Dengê te sax be mamoste. Mala te ava be. Ser dengê te yê xweş û tembûra te yê xweş, muzîka te. Spasiya we dikim. Erê. Ser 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 çava hûn hatin. Sax be. Û jînê jî dest ji me qeriya û çû. Jînê xwe li ber rokê nikar bigire. Erê wala. Bîner Ezîz em spasiya we jî dikin. Îro jî me bi hev re gundê Fayê jî nas kir. Mala we ava be. Carek din em dibêjin cejna we pîroz be. Wîn li ku derê bin miletê me em silav û hurmetê xwe ji we re rê dikin. Bi xatirê we.